دم از نافدار ببم تلفن خود بخاطر که زمین نکنی کرم آخه لجی خرونی باشه گله کارکتری هفپار هنه از دکارم تشتکی بپرسم گلو مادم دیواش بوید چه فال وکریه نه تشتک تو امی ناز ناکن براستی؟ Ez ji bo te peşerojekî pir baş dibînim. Tî bibî fotoğrafkeşekî navdar. Ê cîhanê, ez çi dibêjim tî bibî navdarekî gerdûnî. Ez talûkeyekî jî dibînim. Jinekî ciwan. Ê patron, wê li ser rêya te bisekine. Jinekê ciwan, yê patron, kî? Jan Ginseng, an Chris. Tiştê ku min zanibû ji te re got. Bi deh darikên benîştan. Em ê niha bi madam dîwayê bişêrin. Ez dikarim bime hunermendekî navdar. Mişka medya, ez bawar dikim ku madam dîva sextekareke. Divê em pê derxînin ew kîjan hîleyê bikartîne. Piştra tu dikarî wê di rojnameyê de biweşînî û çavê hemalatiyan vebikî. Tu dikarî min bawer bî? Fîl flaş, tu li vir çi dikî? Ez festîval te digerim, divê em bixeftiyana. Koma çepemeniyetê, nûçe gihaneke, rojnamegereke. Rojnamegereke xweşik û navdar. Ez rewîtiyên dirêj evîn dibînim. He? Xanim dîva, tu rastî sadîfe kirî. Lê çima em wê êsta navînin? Hewqas bes e. Ez çêlikekî şîrîn ê biçûk dibînim. Çêlikekî xweşik ê hirçê ku diçe cem mirovekî li hevhatiyê cîhanê xilqetê. Ew basa min dike, ew ez ê. Gelo bihayê vê falê çi qase? Wekî herdem danzde benîşte. Madam dîva, em dizanin ku tu sextekarî. Na, em ne rast e. Ê dilê me bisekne, me bigrin ay. Fenek, tu çi milhember dîva yoksa zalimtiyê dikî? Heger tu yoksa devam bikî, ew bixwaze çênek tonê biçe. Em dixwazin ku ew li vir bimîne. راستی جو گلکی صافن اما فکرک و تلقاری پیشروجی ببینی ترس گوتو بو پاترون بازیل وجود درو دکن او هر سک شریکن نهاو جی بینشتی مل پار و دکن دوی امان بگرن نه حتی ام توایی چوینگتونی اکنا نکن نابه یه بره 20 evji 22 evrum 42 راسته چل تو دو دیاری اکش بو اولیمپیای دو کیک سی پاسته رون چور چیکولاتا بده من دو کک و سه پاسته برون سیدنی نها چل چور چیکولاتای تا یه شکری هرچان هنه سکنه بارنابی مفکر خو گورن Ji bo agahiyan spas şev baş hevanno. Tamam Fenek. Em ji bo pêşenga pêlbazan li virin çi heye? Ew diçe. Evar baş madam dîva. Em li benda we bûn. Hûn dikarin ji temaşevanê me re xwe pêşandanekî nîşan bikin. Ne mümkün e? İşev nabe. Divê ku ez xwe amade bikim. Bazî binêre ev dîvaye û bi fenek re ye. Hey! Dedektifê tê mezin min dawetê nîşandayîna hêza mezin kir. Tu tiştekî hêsanî ne. Sydney, şîrînê min. Ez zanim tu koleksiyona te de çil û du çikolatên şiklên hirçan hene. Ev ne rast e? Na, ev ne rast e. 45 hebêl min hene. Dîva, tu dikarî texmîn bikî di qutiya Olimpiyada çi heye? Fermo. Belê, dikarim. Divê qutiya mikawê de ez dikarim bibînim. Ez di kekê bi mewij, sê tortê bi rûn û bisküvîtên ji çikolatan dibînim. Yek ji rast nego. Kabinên li vir çi heye? Ez ê niha tiştekî ji we hemiya re bibêjim. Dîva ne medyum e, ew we hemiyan dixapîne. Hûn dizanin kî agahî dide wê? Bazîl û George. Ew benîştî jê kirê kut te dabû dîwayê felbaz ew da dest. Ez jî pêşa rojê dibînim. Ez dibînim ku hûn benîştê her kesî vedgerînin. û tê heqê lêkolînî jî bidî ez bawarim te bîr nekirê çar benîşt. Hey maşina min hey bisekine Tev li hemû sewdê xwe jî ez wekî hedem tenê me. Garî, tu başî? Te xwe neîşan. Kincê te çiriya ye. Çi bêşansî. Dawdin? Êdî bi dawdin. Ez aqat bi dawdin. Êdî dawda bi damaya.
بفهمه